Spas bo amadebûna wî birêz. Navê Encumena Niştîmanî Kurdî destxweşiyê û dilxweşiyê û destgermiyê li we dikim ji bo vê ahenga bi rêk û pêk we pêk anî. Ahenga hildana ala rengîn, hildana ala netewa Kurd. Ev ala ha semboleke ji miletê me re. Ev ala ha bi firmêskê miletê me hatiye parastin, bi xwîna şehîda hatiye parastin. Tengavî û qonax bi qonax hemî tehedî li ber hemî rijêma û nejadperestan hatî parastin. Îro derfeta ku hildana vê ala her bilind û bilind wê bimîne dilê miletê me de bû. Îro bi destê gelê me û bi îrada gelê me û nîşana yekîtiya miletê Kurd, nîşana yekîtiya her Kurdekî li her cihekî, çi parçeyê Kurdistanê çi dorober çi li xerîbiyê. Îro miletê Kurd şanaz e, yek yek rêziya miletê Kurd, hebûna miletê Kurd, yek helwêstiya miletê Kurd, yek jê hildana bi hev re ala Kurdî ye. Ala Kurdî di sala 1920 de piştî muaheda Sîfer wexta gotin istiqlala Kurdistanê xweyîbûnê teqdîm kir Mutemerê Parîs. Nû em miletekin heqekî me destûrê de çêbiyet muaheda Sîfer de ji vê yekê jî ev nîşana miletê Kurd e û ev sembola wî ye. Jê pê ve fermî ser Cumhuriya Mahabadê hatiye hildan. 1946 1999 Berlemanê Kurdistanê pesend kiriye ku ala Herêma Kurdistanê be. Ev ala he nema ji biryara ye. Ne ku biryar hat dan yan ew îrada miletê me, viyana miletê me, jana miletê Kurd, jana dilê Kurd her Kurdekî li her cihekî vê alê re dijene û vê alê bilind dike û hembêz kiriye. Bi tevlî îro ew qonaxê zehmetiyê û metirsiyê û hemî derbas kirine. Miletê me ala xwe bilind dike bi her şêwazê. Gelkî şanaziyê jî pê dike. Ji ber vê yekê ala Kurdî sembol e ji bo Encumena Niştîmanî Kurdî. Encumena Niştîmanî Kurdî temsîla îrada gelê Kurd dike, temsîla xebata netewî Kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de dike. Em bi şanazî hildidin û miletê me jî bi şanazî û piştevanî û cihê teqdîrê û spasiyê ye ku îno karîbûn vê alê bi hev re hildin di roja arê re bi hemî miletê Kurd re em îro vê ahenga hev pêk bînin. Her Kurdekî li her cihekî yê di mala xwe de li ser sayîtê xwe li ser tewasulê de ala Kurdî hildide û nivîsandiye. Tiştekî gelekî hêja ye, em pê şanaz in, em destxweşiyê li miletê xwe dikin, destxweşiyê li we dikin ku ev ala he bimîne simboleke vî şêwazê he ji miletê me re û ev qonaxê he me yê derbas kirî. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, her bilind be û her bilind be ala rengîn.